Meclîsa Dadweriya Civakî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi merasîmekê perwerdeya 85 xwendekarên Edaleta Civakî beşê mafnasî li hola Zanîngeha Rojava ya bajarê Qamişlo bi dawî kir. Di merasîma derçûnê de bi dehan xwendekar, malbatên wan, mafnas, meclisa cîbicîkar her wiha Saziya Malbatên Şehîdan beşdar bûn. Perwerdeya Edaleta Civakî di dewreya xwe nî sêzdemîn e, wekî berdevka vê dewrê bûm. Piştî derçûna me ji Zanîngeha Rojava wekî xwendekarên mafnasiyê em derbasî perwerdeyekê dibin. Daxwim fikrê netewa demokratîk nas bikin û li gorî wê prensîpên edaleta civakî di nava civakê de pêk bînin. Ev perwerdeya me jî li ser çend heyva berdewam dike. Piştî bi dayîbûna wê perwerdê êdî em cihê xwe di nava saziyan de digirin, çi di dadgehê de bi, çi di mekatibê tehqîqê de bin. Yanî li gorî vê perwerdê û qanûnên me li zanîngehê biriye û qanûnên rêveberiya xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê da ku em karibin karekî ji bo edaleta civakî pêk bînin di nava civakê de. Di merasîmê de li ser navê Hevserokatiya Dadmendiya Civakî ve axaftin hate kirin, derçûna xwendekaran hate pîrozkirin û hate gotin ku ev gav gaveke dîrokî ye. Îro ji xwe em li vê derê ne, me perwerdeya xwe bi dawî kir, perwerdeya dadweriyê di Akademiya Mezopotamya ya Edaleta Civakî. Destpêkê ez dixwazim spasiya çi kesê ku rêvebertiya vê perwerdeyê dikir, taybet spasî ji bo rêveberiya akademiyê. Bi rastî Armanca me ji vê perwerdeyê ew bû ku em sîstema dada civakî bi rêbazekî zanînek nû, zanînek û hişmendiyek berfireh em. Merasîma derçûna xwendekarên edaleta civakî bi şahî û gerandina govend û dîlanan ji aliyê beşdaran, xwendekar û malbatên wan ve bi dawî bû.